Bû pêxemberî hinde îhtîmam daye roja meselen duşem bû pênşem. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek girîngiya daye girtina roja duşembê çiko tu wê rojê de pêxemberî hatiye ser dinyayê sallallahu aleyhi ve sellem û ew ronahiya daye vê dinyayê e hat navî he bereketeke û ni'meteke û keremeke û fadleke Rabbil alemîn li gel beşeriyetê kirî û ew rîsale bo wî nazil kirî. Û vê vê rojê de wehya bo pêxemberî nazil bûy sallallahu aleyhi ve sellem. Ji ber wehyê û ji ber bûna pêxemberî pêxemberî roja duşem de. Barakallah. Ber hedîsa Ayşayê dayika musulmana bêjît kâne nebî sallallahu aleyhi ve sellem yeteherra sewmel îthneyni vel xemîs. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek xemil çi dixwar? Xemil girtina roja duşembe û pêncşemba dikir ku Îmam Ehmed rîwayet dikir û Tirmizî û Îbn Mace û Nesaî û Şeyx Elbanî bêjî hedîs bide. Yanî dîvçûn û mutab'e û xem jê dixwar. Û ya hadîs hedîseka dî de hatî Ebî Qetadet el Ensarî Xwedê jê razî bît vediguhêjî kîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bêjî enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem suîle an sewmil îthneynî. Pisyar ji Pêxemberî hate kirin, silav û selamên Xwedê ser bin, ser girtina roja duşembê, ka yanî xêra. Feqal, fîhî wulidtu we fîhî unzîle aleyh. Gotî di roja duşem de ez ê peyda bûy û roja duşembê wehy bo min a nazil bûy ku ev hedîse Îmamê Muslim û Îmamê Beyheqî û Ehmed yê rîwayet kî û hedîs ya durist. Barekallahu fîk Seyda.